lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê, vê hefteyê jî ji bernameya Hinek Henek dem baş were. Ez hêvî dikim we hefteyeke xweş derbas kirî, ne wer? Belê, ez zêde dirêj nakim, ez ê niha skêça me ya rêzê de bime em ê wisa dest pê bikin. Belê, di vê beşê de jî skêça me ya di rêzê de werin sêva. Mijara wê çi ye ez ji we re nabêjim, bila surprîz be. Belê, niha ez xwe didime alî. Hûn û werin sêva. Temaşe baş ji we re. Sêv, sêv, sêv! Were sêve, werin, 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 were sêve. Hirmî, hirmî, hirmî. Were sêve xelatê. Werin, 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 werin. Hirmî şîrîn, hirmî xweş, hirmî şîrîn. Sêv, were sêve, were, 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 were sêve xelata tirşû. Were, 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 were sêva, were sêva, were sêva, were sêva. Sêvê gundê me bihane, were sêva. Ez qurbana dê gulê va. Were sêva, bide me, gurro. Bide. Êw. Çi bû xwişka? Sêvê te bi çi ye kîlawî? Ma xwişka min ser tabloya min tu sêva dibînî. Na. Ê ji ber ku ez hirmiya difiroşim. Ê baş e, ka du kîlo bide min. Du kîlo e. Wan ser serê min ser çavê min. Tu van hirmiya her derê nabînî ha xwişkê xwişkê. Hebekî din jî aha du kîlo. Xweş be. Heft û nîve ka bide min. Werin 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 sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Xwişkê, te zêde qara sêva dikir, te sêva dipirsî. Sêvê min, sêvê xelatê ne. Vê sibê me ji erebê danîne tirş û miz û xweş û erzan in. Çend kêla bidime xwişka xwe? Erê rast e, sêvê te xweş kirin, lê ez nayê dixwazim. Min hirmî ji xwe stend. Tamam xweha min, hirmiya jî bistîne, sêva jî bistîne, bajana jî bistîne. Îro dilê te şo sêva, wê sibe herî hilmiya. Na na ez naxwazim. Baş e, ser çava. Werin sêva Sêv, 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 sêv. Ha? Tu dengê min qeyd dikî? Erê erê. Min fehm kir. Lê ez dengê te qeyd nakim, tu çima dengê min qeyd dikî? Erê xwişka min ez jî tucar im, ana yekî were û kartona min bikire û ez jî fotrafê wî bikişînim, ma wisa dibe qey? He? Sêv, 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 sêv. Were sêva, were sêve xelatê malatiyê, were. Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Ê sêvê gundê me bihane werin sêva. Ez qurbana dê Sêv, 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 sêv. Were sêva, were. Sêv, sêv, sêv. Ka poşetekê bide min. Wey ser serê xwe xwam. Kerem kir. Werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva werin sêva. Sêvê te çi qas? Xwişka me ez sêva nafiroşim hirmê di bidim te ma nabe qey. Ma hirmî a ka ka bayê du milyonan hirmî tijî ke. Bayê du milyona. Heqîqe helal ke. Xwişkê, ne te poşetê min jî bin û tu li ber sêva jî sekinî. Sêvê min pir xweş in, yê xelatê ne, nû hatine, zanê tirş in, miz in, yê ku dilê wan dixelê lotmê dibin hemî van sêva dixwin. Xwişkê, beriya ku tu kirê tu dixwaze aş te re bila ev bila zîka min bixwe. Ya hirmî ji te stan spas. Xwişkê zarokê te hene? Ji te re çi? Min jî pirsî. Erê aha ev e. Anha xwişkê, anha tu destevala bê sêv ku tu herê malê. Ew zarok wê li benda te bin wê bijê êvarê li bendê ne bijê diya me ji me re sêva bînê. Ku tu sêva ji wan re nebê ew ê çawa zanin ku tahma fêkî û sêva çawa ye. Siba ew zarokê te jî bizewicê ew jî ji zarokê xwe re sêva û fêkî nasînin ji ber ku ê bêje hewar e. Ticarîka diya me û bavê me ji me re fêkî nestandin ew tahma fêkî nizanin. Ez nazewicim. Aferin koço baş. Sêv, sêv, sêv. Nastinim spas. Xanim xanim. Na. Ya ez bêjim rojê çend cara tu bibêje pênc cara ez fotrafê katolan davêjim Instagramê. E îca her fotraf sê megabayt be ka tu bihesibîne ew çiqa dike. He? Na na ya zarokê milet telefonê wan ji destê wan digire û çend saeta diaxivin dîsa jî înternet dikevin înternetê dikevin Instagramê vîdeo wan naqede. Ê min çima diqede bavê min he? Na na ez ne kartolan fotrafê kartonê kartonê sax jî bavêjim Instagramê ew qas ew najo înternet najo erê ez vê qebûl nakim. Hindik e, têrî min nake, gîgabaytê wî zêde bikin. Ez SMS jî naxwazim. He? Ê. Ha cîranê. Ha. Yaw ji boy Xwedê, wellehî billehî êdî bi te re naçê sêdê ha. Çi bû cîrano? Yaw cîranê qurbana çavê te, wellehî ji sibê ve min yek sêv tenê min nefirotiye. Tam miştêrî têne ser dezgehê min ku sêva bajar ne bikirin, tu li wê dê tu gazî dikê tu dibêje wene sêva. Wî li min bibare, wellehî min tenê ji xwe re vê dorê strana digot. Anha vêga tu dilê min bihêle û ez dilê te bihêlim, em her du bi dilşikestî em herin hêrsa xwe di nav çavê zarokê xwe de derxin ma dibe. Wî wî na welleh nabe tu rast dibêjî ez hew distirim aha mm. Ê baş e malê hezar carê ava spas. He? E xwişkê, ev pakêt çend gîgabayt e? Na bavê min na, yaw ez SMS naxwazim, ez nikarim SMS binivîsînim. Yaw xwişka min ez bazarvan im, Tiliyê min mezin in. Her tiliyê min bi qasî dolmekî ye. Ez tiliya xwe didim ser herfekê siheta dikevim bavê min yaw. Na na ez nikarim SMS binivîsim ma. Hûn tenê gîgabaytê min zêde bikin û bila erzan be ew qas. Heh. Sêv, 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 wele sêva. Ha, xwişkê Kîloya kerem ke. sêvan çiqas e? E, kîlo bi sîsê lîba ya xwişka min. Hirmî, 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 Ha, spas, spas, hirmî. spas. E, Kîloya hirmî çiqas e? Ez ê hirmî bigirim ha. Kusura Di min kîlo neyne. bi heft û nîva ye. Heft û nîv? Evet. Ha. Ya xwişka min ji ev gîgabayt têrî min nake yaw. Ya hindik e. Bila gîgabaytê min hinkî bilind bikin yaw. Xerab xwaz diaxive diaxive û dikeve înternetê, înstagramê nizam çîkê çîkê. Ê wan naqede, ê min çik ba ewqas dajo? Ya zêde ye. Bila bimîne pişkirî pişkirî. Xwişkê ma zarokê te nînin? Ê çi ser a? Ya cîran, welleh nabe, billeh nabe, tilleh nabe êdî ha. Îcar çi bû cîrano? Ya ji bo Xwedê sibaha Xwedê ve min kêlok sêv nefirotiye. Tam miştêrî têne ser dezgehê min dirajine poşet ku sêva dagirin, tu nû de gazî dikî tu dije wele sêva wele hirmiya, tu sirana ji wan re dibêjî. Hecî îcar ez ti qet dengê xwe nekim he? Yaw dengê xwe bike xweha min lê belê dengê xwe hinekî qirika te heyf ha wile hêdî bêje. Çişte re qirika min qiri qirika min e çişte re. He. Îca na na. Tamam. Yaw operatora we neyêjay katole kurmiye jî. Ez na ji wî bişû de ez o ez dev ji operatora we Na xwişka min ez hûnê hûnê bibînin. Wellahî nabe, billahî nabe, tillahî nabe jî Çi bi kaka ya tu hundirê me qetan ya. Yaw ji boy Xwedê siba Xwedê ve min yek sêv tenê nefirotiye. Ê bi şeref min jî kartolek nefirotiye. Ê çima? Çima? Xatûnê saxê xatûnê nahele em ne kartol û ne sêva bifiroşin. Ê bi şeref eyn wisa ye. Lê ya anha divê hinek em serê xwe baş em em bixebitênin. Zanî Ya vêga mêrê vê nîne, zarokê vê nîne. Belê, ya ma ne heyfa va zaroka bê dav, bê dê û li benda wê ne. Eyn wisa ye. Here ji vê xatûnê re bêje, bêje hey diya min û xweha min. Yaw ev kar karê mêra ye, ne karê jina ye bazarvanî. Ha, Here. ha, diya min û xweha min, ev ne karê jinan e, ev karê zilama ye. Tamam. Here, here pişta min, here. Xanim, xanim, li min bile canim, ma ev karê jinan e. Çi îşê te ye li bazar? Kê gotiye ne karê jina ye? Ma qey zarokê te tune? Here bes zarokê xwe be. Na zarokê min tune ye. Dibêje zarokê min tune ye. Ê wê çaxê here ji zilamê xwe re şîvê çêbike. Kesê ku nikaribe şîva xwe çêke ez pê re nazewicim. Dibêje ez pê re nazewicim. Ê ez dikarim şîva xwe çêbikim. Ez dikarim danhêrî çêkim, çortan, gebol, danhêrî, serbizêr, devşewitî, devlewitî, pencegoşt, kelegoşt, kîbe bumbar. Wa cîranê! Yaw eybe fehê te ji te re. Ev camêr hatiye vedê rûmetê didê te dibêje ev kar ne karê jinan e, karê mêran e. Tu çi ji vî reberî dixwazî? Tu çi ji min dixwazî? Na na cîran yani ez nabêjim bazarvanî neke yani ez dibêjim ez jî kartolê xwe bifiroşim ha. Bifiroşe. Lê. Haylo. Mêrê bi sed mêrî. Anha te li ba min çi digot û tu yê dî tu çi dibêjî? Jinik mafdar e. Mafdar e? He. Ê baş e, ji niha û pê de hûn ê halê min û xwe hûn ê bibînin. Wellahî ez ê herim ba qayûm, ez ê giliyê we her tika jî ez ê bikim. Ji ber ku pismamê min zavayê qayûm e. Ne vê bazarê, li tu wî bazar de, li tu wî de nahêlin ku hûn bacarekî jî bifiroşin. A hûn ê piştî pênc deqe dê halê min û xwe bibînin. Û awa çû, siwar hebû peya çû, çavê bir çavê leşker, axê ser topê va çû. Were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, were li sêwa, ez heyrana derûnê we, were li sêwa, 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 were li sêwa. Belê, skêça me ya di rêzê de li ser medya civakî ye. Hûn dizanin, medya civakî ev 20 salê dawî ye tesîreke mezin li ser jiyanê kiriye. Hele dema tu li nifşê nû dinihêrî hemû jiyana wan medya civakî ye. Her çiqas em wisa bizanibin tesîrekî li ser nifşê kevin jî kiriye. Niha pîrek me tê. Ew jî medya civakî bi kar tîne. Ka hele em binihêrin wê çawa bike. Belê hûn û derdê pîrê. Temaşe baş were. Kuro, tu çi dikî li vir? Ha, xaltika xêriye, tu ser çawa re hatiye ji xwe re rûniştime. Diya te li mal e. Ha, diya min ne li mal e, xaltika xêriya, cîranek me nexweş bû, diya min çû serdana wî, ji min re got xwe re li vir bilêze heta ez têm. Nexweş, nexweş e çi? Cîranê we ji her kesî nexweştir e, çima kes hal û derdê wê napirse? Ha, cîran çi nexweş e xaltika xêriya? Ez nexweş im, ez! Ez jinikek tenê û reben im. Ax, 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 ax. Xaltika xêriya derbasî be, çiyê te heye, ku derê te diêşe xaltika xêriya? Ew Îdrîs he, ew Îdrîs, ew Îdrîs ez nexweş xistim. Ê la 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 tu nemînî la. Xaltika xêriya, wê Îdrîs nîşanê min bide, ez ê herim dev pozî wî hûr bikim, hûr bikim. Berika min de. Qurbana serê te bim, na na na. Ka rûnî rûnî, cem me te xwe nûrî ha. Aştira wî telefona min bigre û navê Îdrîs bibîne, navê wê jê derxe, ez naxwazim navê wî bihîzim, naxwazim, na na. Aha, min navê Îdrîs dît, ez jê bibim. Bise bise bise, na deqe çi? Pêşê lê bigere, ez lê bigerim, tu çira xeber bide, dilê xwe lê rehet bikim, dû re nebê navê jê bibe. Tu qet meraqa neke xalika kiriye. Bise ez niha lê bigerim, ez pê re bixeydim. Alo! Keke Îdrîs, xaltika Xêriya dixwaze bi te re biaxive. Ez naxwazim pê re biaxivim, tu pê re biaxive. Ha, divê ez naxwazim te. Aparlo? Ha, temam ez didime aparloyê. Alo! Keremka xaltika Xêriya dîsa çi bû? Ronya çavê te bû. Tu bêje, tu bêje jê re. Yekê dê dibe ronya çavê te bû. Ez qurbana te mixatika xêr ye êdî bes e lê. Tu rojê 40 carî telefonê min dikî û bi min re dixeydî. Îş û karê me ye wî. Ez qurbana te me. Ez wê nêbêje çi dibêje îş û kar. Tenê sayaca destî aletek sayaca destî de heye. Tê ser sayaca ava me awsa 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 dike û ji wî re jî dibêje kar. Wek din dibêje tu rojê 40 cara li min digerî. 40 carê çi? Ez bigerim bigerim rojê 30 cara an jî 35 cara lê bigerim. Ma çi bûye? Xaltika xêrê ew kontora ji eş derdişînim ez ez. Hinek hindik telefonê kar bîne wî qurbana te bim bes e êdî. Dibînî dibînî min neta xwe dike ha. Êrêx te kontor ji min re şand çi bû? Heqê min ê telefonê tune. Ez telefonê pismamê xwe yê Fransayê nekim. Ez nebêjim ka hewa çawa ye, sahî ye dinya, hewa xweş e, we çi xwar, we çi vexwar, we çi Xwedê newse. Ez heyrana te bim ji bo wê min nego nego. Wala te got, te got Îdrîs te got. Wala ez pir xeyîdim, pir û pir xeyîdim ho. Telefonê bigire ser çavî. Bigire. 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 Ez navê jê bibim. Navê jê bibe. Min navê jê bi. Aferim ji te re. Niha zî Naso, Naso, Naso. Naso? Ho, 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 Naso. Kî Naso kî ye xaltika xêrê? Nasoyê baqalciyê me. Bey. Ew dikana wî ser rêya ne ew kolanê serê kolanê ne. Ez nas dikim ez her tim li wê derê tondibe ji xwe distînim. Tu çima distînî ka biçe ka navê jê bibe ji telefonan bibe. Ha navê jê bibe. Navê jê bibe ew naso naso. He. Min naso dît ez navê jê bibim. Aha min jê bir. Te baş kir naso. Hin cara ez jê re dibêjim dibêjim naso dilê min ça bastîq ka ji min re bastîqa bişîne. Ji min re dibêje çi te dizanî. Dibêje xaltîka xêriya ma şev vê şevê tu çima min ji xewa min şiyar dikî vê xewa min a şîrîn tu şiyar dikî. Çend bela digerî xaltîka xêriya? Çarê şevê ez lê digerim ha. Wî ma çi bûye? Naso ka çi ji te re dilê min biçe çi he? Wî çi dikenî navê jê bibe? Yani ez ê lê bibim lê rast e lê yani dîsa jê bibe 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 bibe. A min navê jê bibe a min navê jê bibe. Baş kir ha. Niha wî bide min qeba wî bide min qeba. Bisekine aştara bê telefona min. Telefonek dîsa heye. Wow. Avê bikeve Facebooka min. Xêriya telefona te baqil heye. Ê her kesê heye. Ê xaltika xêriya gere tu TVya xwe li vir kî paşê telefon vebe. Ka bise aha. Tamam. Bikevim ku? Bikeve Facebooka min. Wow. Simko bibine Simko ji hevaltiya min der. Te jî heye xaltika xêriya. Royê dinya alemê heye wî. Simko, Simko kî ye? Simko tiştê pîs tewşo başo parve dike. Hû, hema ez ewî jê dibim. Simkoyê pîs. Aha Simko Hamidî. Hepse ez a Simko sî kir. Min Simko sî kir. Aferin ji te re niha jî ew navê çi bo bisekine yekê dinê jê hebo ez bifikirim. Ha, ha, bise, bise, bise. Bine porsor ji te re hevaltî şandiye bine. He porsor, ê ka ka lê binêre, ka lê binêre vîdeo, vîdeoya ê bilûrê û koçberiyê parve dike, eger parve kiribe, eger nav rûpela wî de hebe qebûl bike. Ka ez binêrim, bise, aha, bise, binêrim, aha vîdeo pitika heye, vîdeo pisîka heye, vîdeo çêreka heye, vîdeo nizam kûçika heye, na, vîdeo bilûrê tune xalika xêriya. Ê niha qebûl neke dev jê berde. E temam ez dev jê berdidim, niha hevaltiya te qebûl neke. Niha jî Elî, Elî. Elî, xalika xêriya paşnav wî çi ye ji ber ku Facebookê de paşnav lazim e. Elîyê Xizan ji re hevaltiyê bisîne ha. Elîyê Xiz Elîyê Xizan kê xalika xêriya? Kure çi ji te re ye? Ew ew taybetmendiya min e wî. Ha, e tamam min dît. Ha, ez hevaltî jê re bişînim. Eh bişîne bişîne. E tamam min Elîyê Xêzan re jî hevaltî şand xaltiya xêriya. Ew ew Elî vîdeoyê bilûrê û ê bi koçberiyê parve dike. Ez ji xwe re lê temaşe dikim çi xweş e. Belê xalika xêriya. Ha, binir binir agahî ji te re hatine ez wana sîl kim. Tu nas dikî wana? Na, la wana nas nakim. E tamam ez wana jî jê dibim. Bigire her niha jî têkeve Twitter'a min. Wow! Twitter'a te jê ye xalika xêriya. Ku rojê her kesê re heqe ji min re qebehe nekin. Na, min çend cara ji bavê xwe re got min got min re kontora bistîne ez bikevime Twitter Facebookê ji min re dibêjin na ji bo wî. Ha, Xalika xêrê eva Twitter'a te ye bine du kes şopdarê te hene na navê yekê Îsmoyê Guhdirêj yek jî Siloyê Pozbilind. He baş e baş e ew hê hene ne? He belê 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 ha Xalika xêrê ya Xalika xêrê agahdarî ji te re hat agahdarî. Ha çi ye? Bixwînim divê kulîlka Serhedê te etîket kiriye û û gotinek avêtiye te Xalika xêrê. Çi gotiye? Xalika Xêriya gotiye, Xalika Xêriya, Xalika Xêriya qasî min nikare kutilka çêbike. Ez, ez qasî nizanim kutilka çêkim. Bersivê binivîse. Bêje bêje xanimê, xanimê. Dema min kutil çêdikir tu hê pitik bûyî pitik. Pitik bûyî pitik, pitik bûyî pitik. Eh bişe. Wêneyekî pitika jî bişîne. Eh bise wêneyek pitika daxînim. Aha min daxist. Avişan. Ez vana hemiye dizanim bikar bînim ha xalka. Xalka xêriya deng ha bersiv hat. Kulîlka Serhedê ji te re bersiv şandiye gotiye xalka xêriya dibe ku berê tu baş bûyî lê tu êdî Pîr bûyî. Ji min re dibêje pîr. E belê ji te re gotiye pîr xalka xêriye. Erê çima tu li min dinêrî ve pirsirê jê re binivîse. Ez çi binivîsim xalka xêriye. Bêje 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 xanimê xanimê porê te ewsa spî bûye ku bûye wek hiriyê. Bêje. Wek hiriyê. Kesê ku te bibînin ji te re nabêjin kulîlka Serhedê. Wê bêjin miya Serhedê. Wêneyek miya jî daxîne. Miya Serhedê. Li ser wêne miya jî daxîne. Aha. Şêva bike. Aha. Nişan. Aferin aferin ji te re. Xalka xêriya. Bersiv çi zû hat? Binê. Kulîlka Serhedê ji te re bersiv şandiye. Gotiye çi? Gotiye xaltika xêriya dibe ku ez miya Serhedê bim tu jî bizina xezexê. Ji min re dibêje bizina xezexê tu çima. Çima ji min re dibêjî bizina xezefê? Tiştê negotiye kulîka Serhedê ji te re gotiye xalka xêrê. Bisekine bisekine na. Ha gajê hemû şopdarên bike bira werin. Gajê hemû şopdarên bike bira werin. Na min de. Şopdar İsmoy guhdirêj yek jî Siloy pozbilind du heb şopdarê te hene ji xwe xalka xêrê. Tamam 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 wan etiket ke etiket. İsmoyê guhdirêj Siloyê pozbilind. Tamam etiket İsmoy guhdirêj etiket Siloy pozbilind çi binivîsin? Berdewam ke bêje bêje werin hewara ve xanimê me rezîl û riswa kir ser înternetê de êdî rûyê min jî nagire ez derkevim ser înternetê. Înternetê? Silav û rêz jî pê we ke. Silav û rêz xaltika xêriya Emşan. Aferin aferin. Ha xaltika xêriya binê İsmoy guhdirêj te re etiket kiriye tiştek nivîsiye. Gotiye çi? Gotiye etiket xaltika xêriya ber xwe bide xaltika xêriya. Aferin aferin ez ê ber xwe bidim ha. Ha binir binir Siloy guhdirêj jî nivîsiye binir ew jî gotiye gotiye çi? Ha Siloy pozbilind gotiye çi? Gotiye xaltika xêriya ne tenê ye û bi heft zimanan nivîsiye. Aferin jê re aferin erê nizam tişma tu nîşanê min dî xwendina min tune. Ha binir binir çend kesan jî dîsa retweet kirine ew tweetê wî retweet kirine binir Ka ez wê na binêrim nas dikim na. Na. Na ew hevalê te nînin. Ha e baş e baş e. Baş e baş e baş e baş e. Te bela xwe dît xanime te bela xwe dît tu bisekine. Xaltika xêriya. Ma devê min vekirî ma ma tu ji vî keçikê çi dixwazî? Ma pêşî ew ji min re negot tu pîr bûyî. Rast e lê niha te jî hin tişta jê re got te got aha got. Erê erê ji min re negot bizina xezexê. Te jî ji wî re got miya Serhedê. Ew ji min re negot tu nizanî kutelka çêkî. Rast e hemî tişt ji kutilka derketin erê. Ziman dirêj e, kêm hereket. Min min tişte nekir xalika xêriya. Niha jî ji min re vîdeoya Nazê Nergîza hewşê vek ez ê ji xwe re lê temaşe bikim çi xweş e. Ha Nazê ez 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 vekim em vekin na Nazê Nergîza ha ha kîjan vîdeoya Ka bi ser. xalika xêriya. A ew ya ye ha. Ev o min pê li kir. Aferin. Ev qurbo qurbo qurbo. Ka çima ve nabe viya. Te telefona min xera kir. Xalika xêriya telefona te çima xera bike? Ka lê binêre. Min binêrim. Ha dibe ku înterneta te qediya be. Wî çima qediya hê hebû. Ha bise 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 peyam hatiye ji te re. Divê gigabaytên we qediyane divê hûn gigabayt bar bikin. Çawa ka ez niha çi bikim ka înterneta xwe ji min re kiriye qurba. Ma ma înterneta min tune ku em bi çend caran ji bavê xwe re got bavo min got min re înternet tune nedane min. Ez ê niha çi bikim ez niha çi bikim ez rojê deh caran Nazê Nêrgîza hewşê temaşe dikim rebenî a tersona min jî derket a ez mirim a ez mirim a a ez mirim. Xalka xêriya çi be? Hey, xalka xêriya, xalka xêriya xerqî, xalka xêriya, Apo, apo, xalkî, xalkî, xalka xêriya, xalkî, xalka xêriya xerqî, apo, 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 kawê xalka xêriya xerqî. Me, me vîdeo înternetê vekiribû, vîdeo Nazê Nêrgîza hewşehêlê, me wî temaşe dikir, careke înternet çû, Xalka xêrê xeriqî. Tu hûn wê ser dizanin? Erê ez dizanim. Em bi hev re bibêjin bila diza were ser hemdê ku ne. Xalka xêrê, xalka xêrê rebe. Ez stranê dibêjim. Were were vîdeo hat, vîdeo hat. Babu, babu, babu. Xalka xêrê çi te? We stranê mehkê we stranê mehkê Me ji bo te wisa kir. Xalka xêrê me ji bo te wisa kir. Aha xalka xêrê. Pam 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 pam. Werebo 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 agirê dilê werebo ah dilê me werebo wekero ka havînê zerebo ah ka havînê zerebo zerkê jê tergê daro jê tê hilma oh qurbo qurbo qurbo. Belê temaşevanên hêja niha jî di rêzê de skeca derewek li ser rehmetî heye û em bera xwe bidin ka mamê Şêro ji me re çi derew berhev kirine em binêrin dem baş. Heybo ev paqijiyeta ne bes e du saet e tu van dera paqij dikî? Na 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 ne bes e ez du saet in jî paqij dikim dîsa têrê nake. Piştî paspaz ez ê bi deterjanê jî bişom. Dûv re jî ez ê ne kolonya parfîmê lê kim û ez ê car din jî tev pir û pax bikim. Ew qasa jî na lo. Ew qas ew qas. Derewê xalê Şêro anca ew qas ez ji çayxana min derxim. Derewê xalê Şêro? Ya ma herro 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 tê direwê. Êdî bên ketiye çayxana min. Bên bike. Bîna wê hat te. Ma te nedî çi got? Çi got? Çay ku hat got wele apartmanekî 43 qatê ye. Got min dron anî, min firçe xiste destê xwe li dronê siwar bûm û min apartmana 43 qat wisa di nava saetekê de boyax kir û ez ber jê. A tu jî a bêbextiya lê dikî ya. A ne got ez çûme ser dronê, got min firçê bi dronê ve girê daye, min bi qumandoyê kontrol kiriye, min wisa boyax kiriye. Êdî ya çayxane ne çayxane ye. Êdî bûye derewxane ya ji Ji çayxaneyê xelkê bêhna çayê tê ya çay qaçax, tûtin, mira, qehwê tê ya min bêhna direwê xalê şêr e. Ji çayxaneyê xelkê dengê kevçiyê çayê, televizyonê, deng û dora merova ya min deng û dora derewê xalê şêr e. Ku ez çim ku derê xalê şêro? Ku ez ê çim ezman qul bûye, ez ê bidirim û ez têm. Hêna karê înan neqediyaye qey. Şala çûyîna wî hebe vegera wî tune. Amîn amîn. Baş e ku îro ne li vir e. Merhaba jora selam aleykum. Ho hela lê bilir ka kî hatiye. Ka were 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 birone. İşte paqijî. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî Rodî? Ma ne baş me me çawa bin kekê bû. Nexweşekî me ye nexweşxaneya vê lê şevî dî ve min berva nexweşxaneya perîşan bûn ya. Nexweşekî çi ye kî ye? Qismet nas dikin? Qismet? Qismetê Narînê? Erê erê Qismetê Narînê. Erê. Şevî dî daweta xwarzê min î Xelîl bû û Qismet jî hatibû. Te dîtiban reqsek dikir, reqsek dikir, reqsek dikir. Serê xwe dibire vî alî û tanî vî alî, dibire vî alî û tanî vî alî. Û orta dawetê de ser hişê xwe re neçû got tirp lerdê kir. Me jî wî ra kire nexweşxanê. Ê doktor nebû ka çiyê wî heye? Doktor dê herhalde xwîn çûye ser mêjiyê wî nakê. Tehlîl mehlîl kişand em li benda tehlîle ne. Pir derbasî be. Pir derbasî be. Pir xemgîn bûm wele. Ez ji bo çi hatibûm? Ha kerem ke. Malbat li ber nexweşxanê perîşan bû. Em got hema bên me vê dê çayek bê, avek bê, qehwek bê hema hinekî ji xwe re bêhna xwe berdin dibê gelo? Te eyb kir ro dîla. Ya me ev der mekanê we ye. Ne hewceyî gotina ye jî. Bila werin ser sera ser çavan. Ê gelekî mala va spas naxwe zerim malbatê bên mo zerim dibê. Dibe dibe çawa nabe. Her yan hep xatirê Li xwe muxate be. Ez li bendê me. Ya şu rab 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 rab. Bardan top ke, masen paqij bike. Bila eyb nebe wê niha werin. Herê welleh. Anha malbata xemgîn tê şükür xalê Şêron e li vir a. Xalê Şêrê li vir a heye. Wê ev malbata xemgîn di direwê xwe de bifetisîne. Lê baş e ku îro jî ne li vir e. Serê me rehet e. Me got merheba ji we. Wey nalet li te were. Xalê Şêro vê derê paqij kir. Xalê Şêro me ev der ji nû paqij kiriye. Tu çi dikî? Xalê Şêro vê derê ji paqij dikim. Ya bisekine lo. Çekî bîna xwe bidin. Xalê Şêro tu çima me fêm nakî? Ez ji te re dibêjim me anha vê der ev paqij kiriye lê tu tê rûdinî. Xalê Şêro karê te li ezmanan tune bû? Hebû hebû karê me xilas bû. Ezmar hinekî sar bû lo ez hinekî jî westiyam got ez werim ronê bêhna xwe bidim. Ka çekî bînim. Xalê Şêro tu biniya serbajêr ewrek mezin topiye dikarî xêra xwe wiya belav bikî. A bi şeref tu rast dibêjî. Ez piçek bîna xwe bidim ez ê herim wî wî bera wî bidim hetanî Efrîqayê. Tu bi qet ka çayê bidim çay. Ez tînim ez tînim çayê. Ev derela. Erê erê derbas baba derbas bê. Bi xêr hatine. Bi xêr hatine. Sax be, sax be, sax Xaltiyê bi xêr hatine. be, sax be, sax be, kurê sax be. Gelek derbasî be. Me bihîst nexweşî we heye. Ez an hekê diçim ber hemal vê dêrûnim an hev xatirê we tamam. Hor be hor be qe mereq neke. Hûn gelek gelek bi xêr hatin xaltiyê. Sax be, spas. Ka çi be xwe ne ji we re bînim. Na sax be, ya ka ji me re avek hema bîne qirka min ziwa bila. Baş e ser çavan. Zû bo avê bîne. Ez nastînim. Eta Nûrê pir derbasî be înşela ew ê qismet baş bibe. Sax be, spas. Yaşo, şş, evana kî ne? Bisek ne xalê şêro qet xwedê bisek ya. Eta Nûrê qismet însanekî kê hezkirî bû. Spas. Xaltiyê kerem ke. Qismet kî ye, çi pê bûye? Ya bisek ne xalê şêro bisek ne ji te be. Înşela ew ê qismet baş bibe baş be ew ê tîsa be îna berê. Gelek spas, zor spas, mala te ava, Xwedê emrê te dirêj ke lawla. Kuro law min got qismet kî ye, çi pê hatiye? Ez ber wan nîcê xwe da. Çav xwe bixe dengê xwe dernexe. Erê, erê heval û dostên hêja. Doh ji bo me çiqa rojekê xweş bû, çiqa xweş bû, çiqa xweş bû. Daweta Xelîl û Xalîde bû law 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 law. Hemû malbat, gundî, cîran tev hatibû serê govendê ama ji xwe re govendê digirtin, bi serfirazî ji xwe re lîstin law. Hêja te got dawet hat bîra min. Bisekine xalê Şêro, bisekine. Kuro ez bîranîna jî nebêjim. Ya nebêje nebêje. Çav xwe vexwe. Erê erê ku derê dawet hebe hûn dizanin govend jî heye. Ku derê govend hebe qismet her tim hebû law. Car caran du ling pêş de, car caran sê ling paş de. Car caran govendê bablekan, car caran şemamê, car caran çepkî. Hêja te got bablekan hat. Erê dibe ku carna ji govendê hatiye avêtin, belkî govend jê re hatiye qedexekirin, belkî ser tabelaya Qarsê nivîsandibe Vê bajarê de qismet nikare bilîze lê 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 dîsa diket serê govendê serê xwe dihêjan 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 qet ne xema wî bila. Te got qes. Erê Nazê hela rodî bigere law ka dawiya qismet çawa bû. Alo, Rodê, rewşa dawî çi ye? He. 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 Temam Rodî, temam. Ve tanûrê qismet. Miriye law. Yanî Rodî nego miriye lê min dengê wî xemgîn fêm kir ku miriye. La deger dengê wî xemgîn hatibe rast e law. Belê hevalên hêja ez dîsa dubare dikim. Jiyana qismet wek govendê derbas bû law law law. Ku derê govend were lîstê wek qismet bê bîra me law. Kîjan govendê çepkî cûlemê mîr were lîstê wê qismet were bîra me min diyarî qismet bikin law. Dema bêjin kî zava kî zava kî zava nê bêjin qismet zava dema bêjin kî bûk em ê bêjin qismet berbûk law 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 dema bêjin tilî îlî tilî îlî em ê bêjin hê bêtir em ê bêjin tilî îlî. La qismeta la mehkûma la qaçaxa la birîndara. Qismet la min got di ciwaniya te de mirin bû qismete te la qismeta la mehkûma la qaçaxa. Law te qismet nas dike law. Qismet? Erê erê bû qismet me hevdû nas kir lê. Na na nas nake. Na na heneka dike ne se xalê şêrê. Na na ez heneka nakim ez rast dibêjim. Tu dixwazî ez bîranîna xwe wî bêjim? Beriya wê ka navê te çi ye la? Navê min Şêroyê Tofiq e. Ez di sala ku mihîna me heft dehşik anîbû ew sal bû. Erê Xwedê heq şahid. Beriya wê hevalê min ê Efrîqayê Laqalûqa ez dawetî daweta xwe kirim. Min niyet erê min niyet kir ku ez herim dawetê. Navê hevalê min Laqalûxa ye. Ewe ku derê we çawa hevdu nas kir la? Me li kaxizmanê hevdu nas kir. Kaxizmanê? Erê di kaxizmanê de civata dengbêja hebû. Zanî. Înca Laqalûqa jî li ser navê herêma Efrîqayê ew jî tevlê bû. Çend stranê herêma Efrîqayê got. Dengê wî jî gelek xweş bû ha. Erê walla. Ê ê. Ê ê. Ez li hespê xwe siwar bûm min got ez herim dawetê Efrîqayê. Pişt re hat bîra min, min got heyra ez diçim dawetê, lê ka ez bê rehmetî Qismet ez ê herim çi bikim? Erê Xwedê heq şahid e. Pişt re min gazî Qismet kir, min got Qismet, daweta hevalê min Laqalûqa ye li Efrîqayê ye, tu nayê bi min re em herîn dawetê. Tu zanî çi got? Got ez çawa nayêm, got ser çav û ser serê min. Ez û wî li hespê siwar bûn û em çûn Efrîqayê. Erê welle. Hûn bi hespê xwe çûn Efrîqayê la. Erê, erê em çûn. Hevalê min laqalûqa em pêşwazî kir. Got wey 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 kî hatiye, kî hatiye ji Kurdistanê hevalê min Şêro hatiye. Got Şêroyê Tewfîq tu ji Kurdistanê hetanî Efrîqayê li ser çav û ser serê min re hatî. Neyse ez ê de serê we neêşînim me xwar vexwar me kêf kir min hêrî laqalûqa hine xemgîn dixwe. Kuro min got laqalûqa kuro law çi derdê te ye daweta te ye gere tu kêfxweş bî. Min dî laqalûqa axîne kişand got ax ax kekê Şêro. Kuro law min got çi bûye tu çima wisa axînê dikişînî. Car din axînek mezin kişand got ax ax kekê Şêro. Got hatî daweta me lê belkî daweta min nebe jî. Erê. Min got kuro law çima xêre çi bûye? Got li vir edetek me heye. Kesê ku bixwaze bizewicê gere herê çiya şêrekî bigrê weynê di dawetê de bidê lîstîn hîna daweta wan tê qebûlkirin. Erê. Çi edet e law law? Edek e kuro. Edek e. Ecêb. Em çi bikin çawa bikin min milê xwe avê ser milê laqalûqa min got rabe. Got em ku da rabin? Min got kuro lawo rabe bide pêşiya min. Got em biçin ku? Min got bide pêşiya min. Got hele li çavê min binêre. Min got qet te navê nav û dengê nêçîrvaniya Şêro nebihîstiye? Got na wele min nebihîst. Min got hadê bide pêşiya me em diçin çiya. Erê wele. Hûn çûn çiya? Erê em çûn çiya. Înca rehmetlî Qismet jî min jê re got, min got Qismet tu jî niha hemû gundiya top bike. Govenda bavlekan bi wan bide hînkirin hetanê em diçin şêr tînin. Erê, min dî qismet got ser çavê min kekê şêro. Û ez û ila qalûqa em derketin û çûn çiyê. Erê. Bi qismet bi we re nehat law. Na, na, qismet ji bo govendê li wê derê ma, ji bo ku govendê hînî gundiya bike. Neyse em çûn çiya em geriyan, geriyan şêr tune ne. Fîl hene, piling hene, eştera bêm zebra hene, gur hene, lê me şêr nedît. Nebî şêra bihîstine ku ez derketime nêçîrê tev reviyan. Herê reviyana xwe veşart. Em geriyan, geriyan, geriyan ez zêde serê we neyêşînim. Min nihêrî wayê li jor şikeftek, li ber derê şikeftê şêr e. Çawa min nedît, reviya ketin derê şikeftê. Reviya em çû, em çû ber derê şikeftê, laqalûqa bi milê min girt. Got kekê şêro nekevê ka talûke ye. Min got bele, wele çavê min binêrî, cardin li çavê min nêrî got ee min fêm kir tu ji tiştekî natirsî. Erê Xwedê ev tişta de. Mêza ev vana dizanin ev tişta mezin nakim. Ev biçûk dibê mezin nakim. Ez çûm ketim hundirê şikeftê ez çi bikim. Golek qasî gola Wanê di hundirê şikeftê de ye. Di hundirê golê de Li a tijî kerkedan û tîmsah e. Subhanallah. Subhanallah. Ez ji wan nikarim bimeşim. Ez mirovekî me heywanhez im jî. Ez naxwazim pir eleqa xwe jî bi wan bikim. Hema ez wek berê serê sola xwe didim wan û wan didim alî. Înca yê herî mezin ha. Çiqas mezin bû la. Ha ez bêjim qasî kadînekê, tu bêje qasî axurek. Ez çûm neyse Ez çûm wan didim alî wisa bi nigê xwe wan didim alî Min nihêrî wisa niyeta xwe xira kirin. Yanê bi xwe bawer bûn ku êrîşî me bikin. Ji alî da tîmsahek ji aliyê din da jî kerkedan. Çawa êrîşî me kirin min bi xwe goyê tîmsah girt. Goyê tîmsah tine xalê şêro. Yê Efrîqayê goyê wan hene. Min aliyê din jî bi goyê kerkedan girt. Min got req serê wan hev xist. Min serê wan hev nexist. Îdiayê îcar yê din nava serê hev siwar bûn, îzdiham çêbû. Baweriya te ji Xwedê bê belkî hevû hezar hev wê derê qetil bû. Îcar dilê min şewitiya ê ka ez çi bikim? Ma sûcê min e. Yanê min xwest ez wan bidim alî. Neyse ez ê de wê de wê meseleyê venekim. Gava ez ez qala wê de dikim. Giriyê min. Ez geriyam geriyam hundirê şikeftê de min hêrî wa di tariyê de du heft çav dibiriqin. Erê çavê şêr in li min dinihêrê. Çawa min wê dît min tiliya xwe jê re wiha kir. Te tiliya xwe jê re wisa kir. Erê min wiha kir hat ber min sekiniya. Zanî ku ne ez ê herim eyn bi sîlah wî reş bikim. Zanî hat li ber min sekiniya ez pir geriyam ji ber ku ewqa heywan jî hat qetil bûn zora min çû. Hetanî Xwedê dat hebî ji rî wî de nereve wê çima wisa bibê. Mola min du sîle li bin goyê şêr xist min dî wisa erdê firre bû mîna pisîkê. Hema min çema stiyê wî girt û ez ji keftê derketim. Laqaluxa awha matmayî mayî devî ji hev mayî ha. A mîna van e erê we. Devê wan vekirî devî vekirî mayî. Neyse ez wê de serê we neêşînim. Me şêr da pêşiya xwe û em hatin meydana gund. De gundî hemî top bûne. De îcar qismet bablekxanek hînî wan kiriye, tu bawer bike ji kurda xweştir bablekxanê dileyîze. Wero! Dem dema dawetê ye. Di serê govendê de rehmetî qismet û di qemçikê de jî qemçika govendê de jî laqalûxa. Şêr derketî ortê bablekan dileyîzê ha şêr. Ha. Weyla weyla qismet şêr jî nê govendê kiriye law. Erê erê qismet di du deqa de şêr hînî bablekanê kir erê welle. Û me daweta xwe kir, me kêf kir de îca te bidiya devê gundiya a mîna vana vekirî bû. Me kêf kir, me daweta laqalûqa xilas kir, me wî kir zava û em li hespê xwe siwar bûn û ez û rehmetî qismet em vegeriya mala. Erê ax ax qismeta la qismeta la qismeta la qismeta a. Qismet la min got belkî agir bikeve mala wa xayîna la qismeta la qehremana la qaçaxa la birîndara wa. Belkî agirê Xwedê bikeve mala wan dewleta avêtine ser qismetê min heyran dibe bi topê birîndare wa. Rodî digerim. Alo, Rodî, yanî min got ez li te bigerim ba tu li min geriyayî. Erê. Min got ez Meta Nûrê cemaetê vê derê û Şêroyê Safarê heye li vir. Em hemû bi hev re werin nexweşxanê. Em cenaze qismet bigirin bibin camiyê. Erê. Çi? Te got qismet nemiriye? Te got doxtor û hemşîreyan re govend girtiye? Meta Nûrê deng hate? Elo! Rodî! Te got qismet nemiriye law. Ka bide qismet ez dengê bibihîzim. Qismet! Wey la qismet, qismet nemiriye law, qismet nemiriye law çavê me ronî be. Ka bise, ka bise. Hemû derê hevalekî me heye me hevdu nas kir çi çîrokê te yê û wî bi hev re xweş in law. Navî navî to Şêroyê Tofîq ne? Şêroyê Tofîq. Wa. Êla bi ev re erê tu neçûyî lê ew leqalûqa çûne Afrîqayê. Te qet nebihîstiye. Hela hela. Alo mala şêro şêro. Ê tamam tamam la. De ez ê çûm karekî min derket em xatirê we. Na na dinyayê tu Rûnê rûnê. Rûnê. Çaykî vexe çaykî. Na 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 na. Di ba me tiştek heye dibêjin, meriv bêbextiyê li miriyan dike li zindiyan nake. Belê, belê lê zanê çi, çi gotine te heye law? Wela li cem me jî gotinek heye. Dibêjin heke te xwarin dî bixwe, te lêdan dî bireve. Qutî lê law qutî. Dayikek Rojekê rojeka havînê ye diçe ser tenûrê ku nan li tenûrê bixe. Dema nanê xwe lê dixe ê germ e kezeba wê tînê ji tîna biqelişe lo. Dibê hema ez çawa xwe bigînim malê ez ji dolabê avê derxim û ser xwe de bikim. Xwe digîne dolabê şûşeyek ber ber destê wê dikeve hiltîne di ser xwe de dike qult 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 wele xilas dike. Piçek nava wê dişewitê dibê helbet ez tî bûm e ji ber wê yekê ye. Pişt re Bêjinga xwe heltînê divê ez ar bêjing bikim. Teşta xwe jî datîne wê derê di destpêkê de rast diçe. Pişt re êdî kê derdikeve ber wê derê û bêjing dike. Di wê demê de kurê wê dikeve hindir. Divê dayê tu çi dikî? Divê ez ar bêjing dikim. Ê dibê tu çima ser teştê de nakî? Divê kurê min ji diya te re her der teşt e. Nebî dayî gava ku çê avê vedixwê şûşe araqê bi ser xwe de kiriye. We fêm kir ez qala çi dikim. Skêça me ya di rêzê de dîqat ez vedixwim. Belê, temaşe baş werin. Hoynar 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 êlê hoynar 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 êlê. Ox çi xweş. Godiya yekî bavê yekî ne li mal bin û mal bi yekî bimêne çiqa xweş. Ji xwe re filmekî jî vekim. Oo Erdobek, kêf kêfa te ye li şûna min jî rûniştiye, xwe re ba televîzyonê jî rûniştiye. Kuro, ev çi ye? Pey, kuro kajû? Kuro wellahî hûn ê min bibin îflasê ha. Û ez bimirim hûn ê hemû mal û milkê min hemû bifiroşine parseka ha. Mirina çiya bû lo? Hecî ez nebê qêm çûne cem xalê Sofî û me siparîşa kefenê te daye yaw. Nebî nebî wê bê bavê sîparîşa kefena min didin. Binêre ewî di saxiya xwe de gelek qaziq avîtiye min bila qene be wexta ku ez mirim bila qaziq nekişe min. Hîç di şûna min rûnişte kuro rabe ez kî re bê. Ê ya bi komek cih heye lo ji xwe dereke dî rûne yaw. Tu dereke dî rûne yaw ji xwe dereke dî rûne yaw kêf kêf wawiya baş e. Here ji min re qedeha çay bê zû. Qedeha çi? Ez ê Iraqê vexwim Iraq. Erê erê ya bo. Deka tu bisekine. Tu bêhna diya min dikê got diya min ne li malê ye û hema te Iraqê têne tu kêfê dikê ne wisa. Deka bisekine tu. Erdogan. Erdogan ev yek di navbera min û te de ye. Deka ez bifikrim ya bo. Dema diya te hat nebîne min ji diya xwe re divê he ez ê guhê te bikişînim. Ka ez bifikrim ya bo. Ha bise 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 bise. Aha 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 pênc lîrekî hat pênc lîrekî hat. Tamam. Yanî ka ez ê dîsa bifikrim ya bo. Hey yek dîsa tê yek dîsa tê Wulu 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 pênc lîrek dîsa hat. Tamam. Ez ê dîsa fikirim ya bo. Deh deh lîre bida te. Hadi hadi bira qedehek bide. Ya bo. Ha ya bo. Ew çi gurê min çi? Ya bo ez di qedeha bêrim nabê. Yeke min yeke te em serê di qedeha bav û kurê bin guya ev dûxin. Serba neçe birim serba neçe. Hadi bira qedehek. Gel bihevin ser bihev nexwe. Em ê çi ji birara. Hoş. Kerem ke ya bo. Ah bilêr. Ez ê niha ev niha Iraq e tu zanî. Deka bê bi Xwedê. Ewle ez ê niha evî vexwim. Lê wexta ku ez vexwim wê wê çavê min wiha vebin, wê tije xwîn bibin, firnikê min ê vebin û wê dûman jê bipengizin. Te fêm kir? Ez xwe dizanim ya bo vê. Ji ku serî birim? Ha belê. Wexta ku wexta ku çavê min wiha vebûn xwîn tije bûn wê demê çi were pêşiya min çawa be dibe ku ez bi şaşî li te bidim. Ya bo, ji xwe got tu nebixwê jî tu li min dixê. Kêşo, wextê ku ez venexwim, tu heq dikî ku ez li te didim. Lê wexta ku ez vexwim, wê ehşê min ê serê min biçe, ez ê nizanim ez ê çi bikim. Dibe ku wê demê ez serê te, pişta te an jî ligê te bişkênim. Ya bo min ev ji te fêm kir ha. Yanî îr îro te illeh kî dereke min bişkênî. Wexta ku min dest bi vexwarinê kir, divê tu ji vir derkevî û derî jî ser min de mifte bikî, çi dibe bila bibe tu neyê vir. Tamam ya bo. Eka ez cîpsê xwe Wara bî ko were. Ha? Wê ziqûma xwe kola xwe bî be. Erdo! Erdo! Aya bo kerem ka. Daha diçe, he? Daha diçe. Te gazî Miştera hece çi bû? Te gazî kir ya bo. Gêjo miştera negot çi dibe bila bibe ji vî deriyê ney mifte bike ser min de. Daha diçe miştera got negot. Te got ya bo. Ez nan serê te bişkînim ez mafdar im an ne mafdar im? Tu mafdar ya bo. Hadi derke, derî ser min de mifte bike. Gel. Diqet! Vedixwim! Serxweş nebe ya bo, afiyet be şerab. Dengê xwe birewne! Cemo can, Cemo can. Wa nexwe. Nexwe. Na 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 wa nexwe. Nexwe nexwe. Na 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 wa ne Nexwe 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 na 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 wa nexwe wa nexwe wa nexwe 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 Xweş. Te çima wa xwir ha? Te çima? Tu kî? Ez alî te yê baş im. Wa aliyê min ê baş ye. Erê. Di kurahiya dilê herkesê de aliyek baş û aliyek xirab heye. Loma jî ez aliyê te yê baş im. Cemo can, Cemo can, Cemo. Çima? Tu di ewqas di kûrahiyê de yî ji bo wî min tu nas nekirî ne? Çemo can, çemo can, çemo can. Ew çi ye di destê te de? Ha, ew çi ye? Ew eraq e bêbe. Na, na, tobe, tobe. Ez dibêjim tu jî we nexwî. Ma ne heyfa te ye, ha? Tê, çemo can, çemo can. Cemo can, Cemo can. Tu kî? Ez aliyê te yê xirab im. Vexwe, vexwe. Cemo can, Cemo can. Ez te nas dikim. Ez vexwim. Vexwe, vexwe. Ew jî nemeta Xwedê ye. Vexwe. Cemo can, na, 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 na. Çi kurê kerê. Xweş. Cemo can, Cemo can, Cemo can, ma nexwe, nebace, nebace. Erê Xwedê bê çêkiriye, lê belê çima çêkiriye? Ji ber ku dixwaze tu tiştê baş bi îrade xwe hilbijêrî û tiştê baş bi îrade xwe dûr bikevî. Ma nexwe. Cemo can, Cemo can, vexwe, vexwe. Ez hevalê te yê xas im. Tu min guhdar bike. Em mîna hin kesan ez serê me hê carê xuya nakim. Vexwe, vexwe, vexwe. Cemo can, Cemo can, Cemo can, na, na, we nexwe, we nexwe. Bifikire, eger tu vexwe tê hişê te serê te biçe, piştre tê serxweş bibî, belkî tu mala xwe bişewitînî, belkî tu xwe bikujî. Cemo can. Cemo can, Cemo can, vexwe, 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 vexwe. Cemo can, Cemo can, Cemo can, Cemo can, bifikire, tu pênc quriş me'ûs distînî û tu çi di vê tiştê nebaş, pîs, heram, piştre tu çi me'ûs Cemo can, derdê dinyayê tê kişandin Cemo can. Em karê te tine, perê te tine, sîgorta te tine, zarokê te pirçî ne. Tu çawa vê derdê dikişînî Cemo can? Vexwe! Zarokê te birçî ne, tê vê vexwe, he? Zarokê te birçî ne, Tu vê barê çawa dikarî bikişînî? Meselê Ev ne pirsgirêka min e. Navbera xwe de biryara xwe bidin. Ez vexwim yan vere xwe. Piştre werin biryara xwe ragihîne min. Ez li gorî biryara xwe bidin. Vexwe, vere xwe, vexwe, vere xwe. Ev çi ye lo? Ji xwe hemî dinya ji bo vê erê nayê wisa ev bûye. Giran bûye şer berdewam dikin. Çi ye ev yek? Ji xwe derdê min giran e. Baş e Cemo can, ez ê aniha çareser bikim. Ez ê jî aniha çareser bikim Cemo can. Xirab im, baş im. Ez te bikujim. Te nikarî min bikujî tu baş î. Ya tu çi min dixwazî ya dev ji min berde ya. Ez diçim kê îkna dikim xirabê dikim baş tu tê karê min xirab dikî ya dev ji min berde ya te ka here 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 ya. Hesûdiya neke, hesûdiya neke. Ez cazîba min zêde ye ji ber wê ez wan îkna dikim. Ji bo ez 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 qebûl nakim. Em ê îro vê vê karê xilas bikin baş e? An tu yê biçî an ez. Wa tu ewqas bi xwe bawer î? Erê ez xwe bawer im. Em kê winda bike tê ew îstîfa bike baş e? Baş e ez cara dawî te şiyar dikim. Tu dixwazî ez şansekî bidim te tu anha vê derê yan tu terikînî ya jî tê têk biçî. Em dest pê bikin. Em dest pê bikin. Kê soza xwe vegere bila ew xirab bibe. Kê soza xwe vegere bila ew baş bibe. Baş e. Cem hocam, Cem hocam, Cem Wa biryar da. Cem hocam, binê, binê, binê. Binê, binê, Cem hocam, binê. Ew kulîlk çiqa xweşik e. Neyse, tê ew kulîlk, em, em ê gelina awxê, tê mezin bibe, bêhna xweş. Ez kulîlk hez nakim lê. Şeref te! Helal! Cem hocam, Cem hocam, hocam. Binê, binê, binê. Ew pirtûk, ha, ha, bixwîne pirtûkî çiqa xweş e, newsa. Ez pirtûk xwendinê hez nakim. Ji xwe tu bixwînî ji te fam nake. Cem hocam, Cem hocam, Cem hocam. Cem hocam, Cem hocam, Cem hocam. Yeah, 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 yeah. Bere, bere, bere. Xerabo dido, başo sefer. Cem hocam, Cem hocam, binê. Hûrme. Û xweş. Ey, ez çiqas tiştekî xweşik e. Erê. Cem hocam, Cem hocam. Xerabo başo yek, xerabo dido. Cem hocam, Cem hocam tu hazir î? Hazir î? Xerabo sisê, başo yek. Ka were were ez şampiyonî diyar were. Ew şampiyon xerabo. Helal. nekiriye. 5 sal bi kesekî xweş nekiriye. Ay îstîfa dikim ha ha. Na na na. Ana şeytan nelet vê karê ez nakim. Tam baskê xwe ji bo davê ji erdê. Were dansê bikin em hinek ez ê hînê te bikim. Ez ê hînê te bikim. Dev ji min berde. Ğem neke bajo. Ez nikarim vê karê bikim. Ne li gor ez nikarim kesekê îkna bikim. Kes nexwaze baş bibe. Ketin hela hela prodüksiyona min binêre. Binêre çi li bergê min. Vê maskê min destûyê min vekirî. Vê Na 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 na. Xurmê te pir xweş bû. Me vêje li malê anî. Erê Na baş e tu jî dibêjî qey barê dinya hemî li ser milê te ye ne wisa. Kes derdê min napirse. Ka xirab û tu baş î an xirab î? Kî derdê min dipirse? Xirab û tu baş î an xirab î? Xirab e xirab. Hela binêrin tema. Pere heye, perê me heye, prodüksiyona min zêde. Hizûr tune, hizûr. Hizûra min tune, perê me heye. Bi Xwedê êdî tema vê karê nema. Tema vê karê nema hemî bûn xirab. Ji min xirabtir in babo. Ha, ha, ji vê silamê re got, vexwe. Hê min devê xwe ji devê xwe denexistibû vexwe. Ha, hê min ji devê xwe denexist. Hemî xirab in, tam nemaye. Rast dije. Kajû bixwe, kajû. Ez her roj dixwim. Çi xweş e. Kurê min ê bêaqil sadê kîlo û 150 milyon e. Çi bihar çi xweş e. Ne bisküvî me çi tu zanî. Nele. Pirsgirêka me ya sereke çi ye? Ez nizanim. Baş. Bise, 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 tamam. Negri ya. Gule. Hinekî zewere ser hemdê xwe. Ew. Rast dibêje. Na pirsgirêka me çi ye? Çi ye? Em çend salê hevdu nas dikin? Nizanim çend hezar sal. Çend hezar, belkî bûye milyon jî. Evet. Pirsgirêka me ev e. Me cîrantiya hevdu kiriye ne? Di hundirê mirovan. Me ji hev daetan kiriye, şayî kiriye, şînayî kiriye. Rojê me yê xweş jî Xweş çêbû, yê xirab jî çêbû. Na pirsgirêka we çi ye? Ez Çi ye? Yekîtiya we tune. Yekîtiya we hebe ne ku em xurt in ha. Ne ku em xurt in. Yekîtiya we hebe em ji wisa nedibin. Pir girîng e. Yani yekîtiya me yekîtiya me hatiye perçekirin. Herkes bûye herkes xwediya xweda aliyekî. Zanî yani yê ji bêdengî heye name. Lê hûn wek sazî dixebitin, sazîbûyîna we xurt e. Lê ya me çawa ye em li ser şexsan dixebitin. Erê ez vê karê bikim ez ê bikim. Ez nekim hema tê bibîn. Hema tê wisa bimeşe biçe. Lê tenê pirsgirêk ne ew e tu dizanî. Mesela ez îro ez dixebitim tu jî dixebitî ne wisa. Şert û mercê me ne yek in. Ne ne yek in. Çima karê te tune? Ez heqê lê ya xwe berîka xwe didim. Ha. Te çima ji min re nebû? Ma em xerîbê hev in ha? Baş o. Bi Xwedê ji sê ciya meaşê digirim. Ji belediyê digirim şaredariyê, ji diyanetê digirim, ji şêwirmendiyê digirim. Xwedê rojekê bi xwe xirab ka hinekî pê meaşekî xwe bide min, min ê bida. Ma min min texsîr bikire tu Xwedê. Ez jî karker im. Kadrolî me, kadrolî. Ne kadrolî me, ne karkerim. Ez taşeron dixebitim. Ez taşeron. Ser ser komisyonê. Sigorta te jî tune. Ya Xwedê ji te re dikim. Sigorta çi? Ya bifikire dema ez hatime wê derê tiştek hate serê min. Yani mesela Cemo qurmekê min da ez mirim. Xwedê neke, Xwedê neke, Xwedê neke. Alê dünyaya, alê dünyaya. Xwedê neke. Tê kemera xwe bide zarokê. Tê kemera xwe bide. Ez kîm? Ma ez kîm e? Ez mirim e. Tê zarê xwe bijîrî Cemo. Ez cem min ez ê wan mezin bikim, baş xirab mezin bikim. Ez xerîb im. Negirî. Negirî. Xurmê te pir xweş bû. Cipsî bixwe. Ez her roj dixwim. Ma dîsa bû şev, sebra min nayê, xewa min nayê, xewa min nayê. Ma dîsa bû şev, xewa min nayê, Eşeğe nayê, ma dîsa bû şev, xewa Oo, qewet be, qewet be. No, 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 aciz. nebin aciz nebin rûnên rûnên rûnên. Daxwazekî we heye? Ez meze bînim ji we re he? Milkê nas Kostümê we çi xweşik e ji xwe re kostüm jî ava kirine. Baş e baş e. Milkê nas. Qazixet! Ev çi hal e? He? Vana kî ye? Ez derdikem tu alemê dikî vana tîne alemê dikî hele dolara binêr dolara. Ji min re dibêje pere tine ye dolar nabêje ser vana. Xerabo xerabo da min eva baş e. Xerabo eva xerab e. Eva baş e eva xerab. Eva xerab e eva baş e. Erê erê. Kostüm jî ava kirine ji xwe re. Erê organîzasyon binêre. Ev ê xerab e. Xanim xanim te ê xerab nedîtiye. Ez ê niha nîşanî te bidim kê xerab e. Ê bisekine bisekine. Hele hele halê malê binêr hele halê malê binêr. Derewek din nema îja baş o xerab o derewek nema. Kê min bixapînê. Wekî ku tu dibînî nîne. Milkê nas. Milkê baş û xerab o ka tiştekî bêjim ba. Navê te Başo ye. Başo Sanki can. ciyekî dîtî ez te nas dikim. Ka li min bine. Li min li min bine. Li min bine. Başo? Milkê can milkê can. Tu çi dikî li vê derê? Nas ke. Çi karê te li sifra Iraqê heye he? Milkê can. Tu şerm nakî? Eva baskê te ye. Te baskê xwe jî şikand he? Çi karê te heye li vir ji min re bêje bêje. Ez hatim xebatin. Kajû. Ji bo kajûyekê. Îrade te tine ye he? Baweriya te tine ye tu bê îrade yî he? Erdogan. Ver rûnê. Derbas be. Erdogan. Ayağım. Kurê min ê delal ka derî veke ez pir teng bûme. Çi bikim bikim derî ne veke ya bo. Kurê min merheleke got û ez ana pir teng bûme nexwe dibînim xwe dibînim. Wala ya bo ez derî ne vekim tu dixwazê bimîze tu dixwazê birî dixwazê. Erdogan. Veneke Çi got derî veke. Tu derî veke veke. Veneke veneke. Veke veke. Veneke. Veneke veneke. Carna xerab o rast dibêje. Carna xerabî baş e. Veneke veneke evê heq kirê bira bê bênamusê bi xwe de bîn. Erdogan. Ya bo ez ne vekim te got ne vekim ana. Derî veke derî veke ez lavayê te dikim derî veke. Oxeş. Hewce lama kurê min. Min li xwe da mîst. Belê, em vê heftê jî hatin skêça dawiyê. Skêça me ya dawiyê hûn zanin ji xweberî ye êdî. Niha ji bo ji xweberiyê ji me re çend heval lazim in, sê heval lazim in. Ez ê gazî sê hevala bikim, em ê pîvanê wê bibêjin û paşê dest pê bikin. Belê, bila kî werê, bila Kemal werê, bila Omer werê û bila Rûgêş werê. Hûn bi xêr hatin. Spas. Hûn çawa nin? Baş e. Baş e. Hûn ji bo ji xweberiya amade ne? Hema hema. Belê, baş e. Navê ji xweberiya me navê lêpirsîn e. Kesekî di nava we de sûc kiriye, lê çi sûc kiriye ew ew kes nizane. Em wî derxin derve ji bo ku deng nerekê. Berê sûcekî absûrd e. Ew ê wan peyva bi kar neynin û ew kesê sûcdar ew ê bi şeklekî bi wî bidin îtirafkirin. Yanî yên lêpirsînê dikin wan peyvan bi kar nayên. Erê, wan peyvê wan ew peyvê ku em bêjin çi sûc kiriye di nav wê sûcî de ew peyv hebe wan peyva bi kar nayên. Niha sûcdarek ji me re lazim e. Berê kî dixwaze sûcdar be? Bila Rûgeş sûcdar be. Me girt. Baş e. Erê. Mijar hat fêmkirin ne were? Belê. Em ê te niha derxin derve ji bo ku dengê me neyê te em ê sûcekî ji te re bibînin, sûcekî absurd û wê lêpirsînê bikin, tiyê werî hundir wê lêpirsînê bikin li ser te wî sûcî bi te bidin qebûlkirin. Tu mecbûr î qebûl bikî ha yanî wisa qehrê tu nebêjî ez qebûl nakim û red dikim û wisa çi çi wisa. Ka bila rûgeş derxin derva ka di heval bila bên. Erva wekî din kî li wê heye? Nûşe were erê. Nobedarê min jî heye. Erê nobedarê te hene ji bo baweriya me bi te nayê belkî tu herî ber derî me guhdarî bikî ne we. Niha wê derxin derve. Ciyekî ku dengê me nêwê. Bi xatirê we. Yek li aliyê hundir bimîne yek li aliyê derve. Hûn dernekevin cadeya erebe merebe li we neqelibe. Ha çû. Sebira derî jî bigire. Hat girt. Ha tamam. Niha em ji rûgeş re sûcekê bînin. Sûcekê absurd. Bila çi be? Bila sûcekî çawa be? Tiştek ne hişê we? Ewr ewr top kirine, topî ser zeviya xwe kirine, tenê baranê ser wê zeviyê de dibarîne. Yani piçekî din ha ji bira zehmet be, tiştekî daha zehmet be. Ah, bila. Bi xortoma fîlê erdê titûnê av da. Baş e. Tam xwe ji erdê xilas bikin. Ma erd heye ama tu kar neynin, hûn peyva kar neynin. Hûn mêze bi bi fîl bi xortoma fîl erdê titûnê av daye. Baş e. Yanî îşkence li fîlê kiriye. Erê erê. Sûc e. Erê. Hûn ê wî pê bidin îtiraf kirin. Bi xortoma fîlê erd av daye. Erê hûn wan peyvan hat eşê xwe de derbas bikin, hûn wan peyva bi kar naynin. Hûn bi kar bimînin lîstik betal dibe ji we re. Bi xortoma fîlê erd av daye. Av daye. Yanî em fîl bi kar naynin, em xortomê bi kar naynin, em erd bi kar naynin, em titûnê bi kar naynin. Baş e hat fêmkirin? Baş e. Ê got hûn amade be gazîk mîkê. Bila werî. Tamam. Tamam. Ka bila rûgêş were. Ka were hinek lez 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 lez. Hele wer hele wer. Çi kiriye çi nekiriye. Çi kiriye. Here here here. Mala bi rastî gotin qey nobedarin ha. A wê derê wî. Tamam. Spas ji bo we. Spas. Ew nobedarê deriyê cinnetê ne. Hûn amade ne? Deng mengê me nehat ha. Nehat nehat. Heta rêya rehayê me. Rehayê baş e. Wê gavê em dest pê dikin. Hûn amade ne? Yek, di, do, sisê, dest pê. Fermo. Xêr hatin. Spas. Çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Dikarim bêjim tu? Bêje hûn. Hûn, hûn çawa ne? Ez jî baş im. Ez jî baş im. Ez jî baş im. Lê ez bawer im tu zêde baş nînî. Baş im, baş im. Hûn. Hema nêzê zêdeyê baş im. Hûn. Tu heywana hez dikî? Hez dikim. Balkêş. Pir hez dikim. Pisîka hez dikim, kûçika hez dikim, kîrmûşka hez dikim, mişka hez hez dikim. Deng biçek bilind çike. Mişka hez dikim. Mişka jî hez dike. Erê. Pekî ji mişka mezintir. Mezintir. Çi heye? Ji mişka mezintir. Ajal, heywan. Ew heye, çi heye? Çi heye? Bêje! Dilê xwe de nebêje, em bibîzin. Zû wexta me tune. Gundê kor e. Gundê kor. Na. Gundê kor. Na. Gundê kor em ji mişka mez mişkê ew ê binê erdê. Na. Dişibe mişka. Dişibe mişka. Pisîk mişka dixwin. Yaw tu ji mişka çi dixwazî? Ji me re navê ajalekî mezin bêje. Te got mişk li ser çi heye? Mişk li ser çi pênir dixwe? Bin çi heye? Bin erdê. Mişkê binê erdê. Wê bigir bermede bisekine. Mişkê binê erdê. Ya mişk berde! Mişkê berde binê. Gava din min qala mişk kir niha nabêjim. Ser binê çi ye? Binê erdê. Bermede wê. Min binê erdê girt. Binê erdê. Binê erdê de ez dijîm. Keçê tu binî de çi dikî? Binî de. Binî bavêje bin here. Erd. Piştî xwarinê. Piştî xwarinê. Çi dike wekî din çi dixwe? Çi kî çi dixwe? Ez ez çi dixwim? Ew jî tu jî. Ez çi Hemû zindî. Piştî xwarinê av av vedixwim. Bigir, bigir, wî jî bigir, wî jî bigir, wî jî bigir, wî jî bigir wexta me Erd av, erd û av min girt. Tamam, Erd û av, erê min bernadim. Bernadim. Qet tu derî tatîlê? Carna terim. Erê terim terim. Her sal terim. Tu ji ku bûyî? Ez ji Vartoyê me. Gim gim. Tamam. Erd dihece li wê derê her tim navê bûye gim gim. Balafirgeh heye li wê derê? Balafirgeh tune înşallah wê çêbe. Ji bo ku tu here ciyekî li ku derê ku siwar bûyî? Ez biçim ez li wir najîm. Tamam. Derê kîjan welatan? Ez terim kîjan welatan? Terim welatê xwe. Terim Amedê, zêdetir diçim Amedê. Welatan, welatan. Ji bo betanî tu çî ku derê? Welatê beyanî. Vay diçim Almanyayê, diçim Belçîka, diçim Fransê, diçim Swîsrê, Îngilîstanê, Antarktîkayê. Hêca te got çi? Antarktîka. Na na beriya wî. Fransa. Na na beriya wî, piştî wî. Swîsre, Îngilîstan. Na piştî wî. Piştî wî min çi got? Îngilîstan, Brûksel, Brûkselê, Antarktîka. Swîsre, Îngilîstan, Almanî, Fransî, Danîmarkî. Tu belgefîlma temaşe dikî? Erê. Di wir de kijan ajal hene? Di wir de û Afrîka! Ha! Afrîka! Tamam, tamam, vê carê me. Tamam, nêz bû. Tu Me sûcê te dî. Bigir, bigir, bigir. Hêdî ma îtiraf dike. Hêdî bigir. Min erd girtibû, min av girt. Li Afrîkayê kijan heywan hene? Afrîka, û şêr hene. Heywanê wehş. Zurafa. Şêr û ew şêr êdî çi? Fîl. Xurttir, xurttir. Fîl, fîl. Wî jî bigir. Wî bigir. Wî. Êdî îtiraf dike. Êdî îtiraf dike. Bermede. Av girt, erd girt. Taybetmendiya fîl çi ye? Pozê wî ye. Pozê wî yanî çi ye ew? Xortom. Çi got? Xortom. Min nego. Wî jî bikir. Bi xwe îtiraf kir Özcan. Wan bîne ba hev. Wan bîne ba hev. Zû. Min. Îtiraf ke. Min bi xortomê Afrîkayê. Xortoma çi? Xortom min bi xortoma fîl. Ya gava din mişk çi dixwar piştî xwarinê? Ez vî penîrî çavê te de terxînim ha. Ab me te pirsê wisa ne? Îtiraf dike. Bêje bi hev veke. Min bi avê bi xortoma fîlê ava erdê Afrîkayê hemî av kir. Afrîkayê bavêje! Afrîkayê av. Afrîkayê ji ku derket? Binê erdê mişkê av dikir. Ya bisekine. Bisekine bisekine. Te xwar. Te çi xwar? Min çi min pênîr xwar. Piştî wê çi? Piştî wî min av vexwar. Piştî wê? Min tiştek venexwar. Keyf ji bo keyfê tiştekî din dikî? Ji bo keyf cixare. Çi dikî? Navê wê de çi heye? Duxan. Du hundirê wê de hundirê wê de. Tütün. Ya nîk. Nîkotîn. Dama ta ta gava ta. Alkol. Da da gava ta. Gava ta gava ta ta ku su wexta min. Tütün. Ha ha wê bikir wê jî wê bikir wê jî bikir wê jî bikir su. Ya min sucekî çawa kiriye? Ha ana îtiraf ke. Tütün û bisê av, erd, tütün, borî. Boriya çi? Fîlê. Xortoma fîlê. Niha bêje îtiraf ke. Min bi tütünê agir berda Afrîkayê. Min erdê Afrîkayê. Ya Afrîkayê ji ku derket? Erd. Tam ser wê erdê çi te? Ya min ser erdê. Çi çand? Min tütünê çand av kir. Bermeda. Pê çi? Bi tütünê. Pê çi? Pê çi? Bi xortoma fîlê. Min Te bi xortoma fîlê çi kir? Erd erd çand. Tütün çand. Min bi xortoma fîlê li ser erdê tütün çand. Birêz Kemal were bira ez bira nikarim hêrs bim ez ê bira hêrs bim. Ez ê bira pir hêrs bim. Min bi tütünê Li ser erdê çi heye? Li ser erdê çi heye? Li ser erdê ax heye. Ê nav axê de çi heye? Nav axê Te bi xwe devê xwe vegû. Tütün heye. Îja te wê tütûna di nav erdê de te çawa kiriye? Min tütûna nav erdê de çawa kiriye çandiye. Ya berî ku vexwe. Miş ketiye nav Ya miş ketiye. Ya berî ku tu vexwe çi dikî? Tu berê wê tiştekî nakî vî erdê. Tu çi dikî? Tu çi dî? Ha ha dû ra. Dû ra. Te çi çand? Min tütûnê. Ha te bi çi? Ji bo tütûn te bi çi dikî? Ya te çi avêt wê? Te çi te pê çi ew mezin kir? Min pê çi bi avê. Ha ya. Bes xortoma fîlê. Ha te jana îtiraf ke. Min bi xortoma fîlê tütünê mezin kir. Avê bi avê tütünê mezin. Ya li ku derê? Li ser axê. Ax ji ku derket te hêja got çi? Tütün li ser çi çêdibe? Avekî heye. İtiraf ke, zû itiraf ke. Ez hêrs dibim, hêrsa min pir mezin e ha! Tütüna mûşê. Tütüna mûşê. Ne girîng e kija tütün e. Tamam yok yok. İtiraf ke. Li ser axê tütün heye. Li ser Li ser axê na hêja te gotibû li ser çi? Nav axê de. Na na te şûna axê de tiştek gotibû. Erd. Ha? Bije bije. Li ser erdê tütün heye. Ha tamam. Ew ji bo ew tütün mezin be. Evet. Îja em av dikin. Tamam. Bi çi av dikin he? Bi avê av dikin. Tamam. Av li ku ji ku tê? Av ji xortomê tê. Xortoma kî ye? Xortoma fîlê. Ha ha vê vê hevokê de îtiraf bike. Bije. Min bi xortoma fîlê nav erdê de tütün Birêz Özcan ez dikarim ceza wî hema aniha bidim? Tütün kişand. Na. Tütün şand. Bêje hevokê bi rast bêje. Min bi xortoma xwe. Bi xortoma çi? Bi xortoma fîlê. Avê berda tütünê. Agir pê ne çawa agir pê bikeve avê berda. Bi xortoma xwe. Te bi xortoma fîlê çawa kir? Te çawa kir bi xortoma fîlê? Min bi xortoma fîlê tütünê av kir. Na fîlê bi xortoma fîlê. Bi mantiq meriv dikare. Min bi xortoma fîlê erdê tütünê av kir. Wey wey wey. Na wala saet nexweş em ê aniha ceza cezakî giran bide. Tamam. Bijî işte. Ev bû. Erê erê erê. Yani min jî got xortoma fîlê av berda ser av. Te got te got te got. Ya ew qasa divê hinekî biçûk dibe meriv. Erê erê erê. Ya o pir pir. Ew qasa jî em Spas spas spas. Spas. Me fîlê ji got. Tamam tamam derbas bû. Bi xwedê xwedanê ser min. Te çûye te çûye bi xortoma fîlê erdê titûnê av av daye. Belê. Çepikek ji bo wan spas ji bo we. Belê em vê da vê heftê jî hatin dawiya bernameya Hinek Henek. Kesê ku dixwaze skêçê xwe binivîsînê û ji me re bişînê dixwarin li ser hesabê me ya medya civakî xwe bigihînin me. Hûn binivîsin em bilîzin. Hetanî hefteyek din bimînin di xweşiyê de. Dem baş were. Ka werin hevalno. Şevbirka henekana wek şeklê nav kaxezana. Em li gund û bajarana ew dîwana.